تەماشەوانی خانی تیڤی دەمەوە خۆش بێ هیوی دیکەم ڕەوشەوە باش بە گەلو ئیلهام ئەحمەد و زۆزان عەلووش لە شامێ چ دیکن تێگوتن کو چوونە پەروەردەیە چ کێ وان پەروەردە دکە نوح یۆلماز کیە چ عەلەقەی ئەوی بێ مەسەلەهانێ هەیە هەواڵە چارشەم و پێنجشەم کی ئەوا کو لەوێ دەرێ لە بەلجیکە و ئەوروپا دەچووتێ ئەڤ مژار و هەن مژارێن دنجی هەنە لە گۆری دلێ وەنە ئەگەر هەموو خوازن ناز بکن بلەز و بەز فنجانا قەحوە خۆ حازرکن ئەم دەست پێ بکن یا خودێ رێڤەبرên خۆلیسەریya دەموکراتیک dema ku rewş li Rojavayê Kurdistanê piçekî aram bi hemû berê xwe didin wan deverê han lê dema ku rewş krîz pirsgirêk problem çêdibe êriş çêdibe bi lez û bez dûvê xwe dixin devê xwe û nigo bi qurban û berê xwe didin welatên xwe yên Ewropa mînak Zuhat Kobanî İlham Ehmed ew deqê غara deqê kava Binya Cizîrî hema rewş piçekî wilo bingev dikeve bi lez dizîvirin lê niha İlham Ehmed li Şamê tê gotin heval ronahî çûyî Şamê li gel dîplomata wanî nû heval Zozan Elûş her du heval û hin hevalên din tê gotin hatine perwerdeya çi perwerdeya karûbarê dîplomasî İlham Ehmed bi vî rengî wilo bazarî bi vî rengî hatiye kirin ku dibe ku rolekî wê berpirsyariyekî wê di Wezareta Karê Derve de cih bigire Wezareta Karê Derve a rejîma Colanî û tê gotin jî her wiha ku Taha Yasîn Remedanê Rojava jî wê çibe ew jî Mazlûm Ebdî wê bibe cîgirê Colanî baş e eger çîrok ev bi ev xirejir û ev êrîşên ku li ser Kurda heta roja îro tê kirin bi tawanbariya têkiliya bi Colanî re ya em jî bi tirkar ev hemû ev goxarina hanê hemû çi bû yanî ev ji ber çi bû yanî heqwa se qurbanî birîndar wêrankirin efrîn çû serêkaniyê çû girê spî çû bi hezara keç û xortên Kurda çû bira dûşmir ala heval ciwan a li qîma wê nayê ku yekî Ereb gule berdayê ala tev demê ew ala ku wekî ala welatên Efrîkayî herê kes ku sor û zer tê de yî beste di terîxa Kurda de dîroka Kurda de alekî bi vî rengî nehatiye hildan wê neyê hildan tenê li cem xapoçiya ev mesele heye Zaroçûne perwerdê çûne wê bibin dîplomat wê berpirsyariyê wan çêbibe di hundirê rejîma Sûrî de rejîma Colanî wê ser xêr û sed xêrî ji bazara xwe bibînin sed xêr û binbarek bi pîroz bi İlham Ehmed û Es'ed Şîbanî bibin hevalê hevdû pîroz bi Mazlûm Ebdî û Colanî bibin hevalê hev ev entegrebûyî niha entegrebûyîna demokratîk a xapû behsa wê dike ev e li ê ku vê meselehanê Kurdînedekî kî ye serokê Netewî serokê Newewî ê Sûrî bi tevahî serokê Colanî û serokê Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed û Es'ed Şîbanî û wana serokê van kevirên sedrengê ev kî ye yanî ez qî we bi navê Nuh Yilmaz bihîstiye Nuh Yilmaz ev e Nuh Yilmaz niha
سفیر دولتا ترك، سفیر رجب طيب أردوغان، سفیر دولت باخشلي وعبد الله أوجلان للشامي. ايكو برپرسياري فعلي ايكو جولاني وشيباني وهوالي بي وأكيباوي پرورده ديكن الهام أحمد جي دنافده نوح يلماز. نوح يلماز كيه؟ نوح يلماز بريكو وري وزارتا كاري دربه آد تركي اندامكي پایه بلند ایمی تیبو دما کو هکان فیدان سروکی می تیبو اف نوح يلماز دبن برپرسياري اويدت بن برپرسياري هکان فیدان ده دخبدي حتى تيقودن کو جيگري هکان فیدان بو دما کو هکان فیدان سروکی می تیبو هکان فیدان چو وزارتا کاری درو ويجي بخور بر اویا دما کو برپرسي می تیبو ev çeteyên ku Efrînê dagir kirin, serêkaniyê girê spî hemû dibin kordîneya wî de dihatin birê vebirin û ji aliyekê din jî Hakan Fîdan dosya Kurda ku tê zanîn yenî Hakan Fîdan aslê xwe jî Kurd e. Eşîra Hesenî tiştekî wilo tê gotin. Dosya Kurda, dosya Sûrî hîna dema ku Hakan Fîdan serokê mîtê bû di distî wî de bû niha dema ku bî wezîrê karê derve jî dîsa ji nêzik ve û dîrekt vê meselehanê birê vedibe. Çîroka entegrebûyîna PKK mît û apo li hindir birê vedibin Dew Partî û Çaqilmaz Partî ka biguherin neguherin fireh bikin, teng bikin, kin bikin, dirêj bikin, zirav û pem bi destê xapû û mîtê li hindir li Bakurê Kurdistanê tê kirin. Entegrebûyîna demokratîk li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê ev berpirsyarê wê ev Nuh Yilmaz kesayetiyekî istixbaratê, kesayetiyekî mîtê emrekî di nava mîtê de derbas kiriye niha mêrik bîyê diplomat û bîyê sefîrê dewleta Tirk li Sûrî. Li meha Oktoberê de 2025 resmî bûye sefîrê Sûrî. Sefîrê Tirkî li Şamê. Nuh Yilmaz kesayetiyekî bi vî rengî ye ku ev hemû tiştên ku li Sûriyê tên kirin dibin îdara wî de rêveberiya wî de dibin kordîneya wî de tê kirin. Yani fiiliyên aynî wekî General Gazî Kenan dema ku li Libnanê bû hemû tiştê Libnanê girêdayî wî bû hemû tiştên Sûrî girêdayî ev Nuh Yilmaz e. Nuh Yilmaz çetîne bîra me Cenk Doğaltepe sefîrê dewleta Tirk 10 sala sefîrê dewleta Tirk bû ji 1989 heya not û niha yani nêzîka 10 sala ev ya sefîrê dewleta Tirk bû li Şamê Cenk Doğaltepe. Hevlingê Yalçın Küçük mamosteyê xap bû Yalçın Küçük ku cihimî geber bû. Hevlingê hebûn ev sefîrê dewleta Tirk û Yalçın Küçük hevlingê hebûn bi ser hev diçûn dihat. Yalçın Küçük ji cem Apo diçû cem Cenk Doğaltepe û ji cemî jî dihat cem xapû. Demekî niha ev misyon ev rola ku niha di destê Nuh Yilmaz de yê dehqatê Cenk Doğaltepe de yê ji ber ku Sûriye bi tevahî ketî bin kontrola wê. Serokê fiilî ê Sûriyê ne Colanî serokê fiilî ê li pişt perdê ev Nuh Yilmaz e. Nuh Yilmaz Mazlûm Ebdî
و إلهام أحمد وكسندن وان پرورده دکی جبرکو وانا جپعرا خاپون باسكي خاپون وخاپو چی يعني خاپو جي خدمتكار دولتا تركي انتقربوينا دولتا تركي دخوازه ولدجي ناسنامه كرد لدجي دولتا كرد لدجي فدراسيون لدجي حمو شتيه خاپو وميته بهفدور مسألة اورجانيزيت اف قوناغا كو خاپو بحث دكي قوناغا انتقربوينا ديمقراطيك وكسايديكي وكي إلهام أحمد بفه كارمندكيش كارمندين وزارة كاري در و اي جولاني اي رجيما جولاني وبلكي مظلوم عبدشي ببه طه ياسين رمضان ما طه ياسين رمضان سوريا كوتي زانين طه ياسين رمضان جيگري صدام حسين اصلي خو كرد بو لدجي تفگرا آزادي خوازا گلي كرد كردستان باشور دسكني كسايتي طه ياسين رمضان ناس كري ايكو دخوازه باكوريين كو بخوازن لي بگرن فوتو يويجي وي ببينن كو چقيسه كسايتين بأصلي خو كرد لدجي تفگرا آزادي خوازا گلي كرد سكني لدجي ملا مصطفى برزاني لدجي مسعود برزاني لدجي جلال طالباني توایی حرکت آزادی خوازا گلی کرد لباشور کردستانی طه ياسين رمضان لهمبري وان ساكني شو قيسة مظلوم عبدي فيرو لاهاني بليز نليزة او چيروكا كيدنا اللي تشتي كونهاتي آماده كرن ولغور انفرماسيون انجي هاشتنمه اذن إلهام أحمد ومظلوم عبدي ايدي او زوزان علوشي حتى كتبو دهندا خيانية خود كل قطري برپرس ميتير رونشتي بوله دوحة او زوزان علوش اگر ابرا درين مين اي قسدي وهسدي وبيدا حق واسا كونتاكت وانو بميتير هي نها ولهندري روجافا ولدرفاي روجافا كاجا كاچحالي قنديلي وخابوية دناف جافزين يعني دناف دي ورمينة دناف دي تحقيان انها اذا مسألة اذا انت قربوينا ديمقراطيك آل روجاوای کردستانی آل سوریه دبن کردینایا نوح یلمازده و کسایتیه کی وکی طه یاسین رمضان دوامین لشامه لسوریه درکوه و إلهام أحمدی بشتی دزیا خوکر بشتی خاپاندنا خوکر بشتی حمود اشتینکو کر و به کارمندکیش کارمندن وزارة كاري دروا سوريا رجيما جولاني چي نچي ولا اصلي بي كردو خبات كار ونظام شو تدي اف خاپوچي ماپوچي كو نهاجر ولو خوش بكن وجا ددمن پیش تفگارا آزادی خوازا گلی کرد انا کسا بخوازه به دولت سوري روني بكير روني وبإلهام أحمد الروني نوكي إلهام أحمد نونرا قالي كردنا وكي نونرا رجيما جولاني وكي نونرا رجيما دولة ترك كداغر كريا دولة ترك بري عفرين بون نها شام جي كتية ناوالا بي سرانسري سوري بتوائي بو بارا تركيا إسرائيلي دبجن إيرانا نو دهندري سوريا ده دولتا تركيا تفگرا آزادی خواز آگل کرد انا کسا پده کسا پارتیه دن بخوازن به برپرسین دولتی رونن و هرن به مظلوم عبد رونن وکی نونری رژیما سوری وکی جیگیره سروکی سوری ای جولانی بفیرنگی عینی شکل دولتا ترکی کنها مثلا حکان فیدان به اصل خوا کرده لی جبوي برجواندية دولة ترك أساس كرد وكردستان وعشيرة حسنان وحيدران وجبران وزوزان وكردستان باكر
هەرێما وانێ و سەرحەدێ و ئامەدێ هەموو حاکان فیدان دikare bike bi qurbana sola Recep Tayyip Erdogan û dewleta tir. Çîrok ev e, behs û bazar ev e, entegrebûyîna demokratîk a xapûçiya ev. Berî çend roja hin komên cimir hatinin taybet bûn û nehatin nivîsandin ku ev hevala arşem û çarşev û pênşem ev kî tewlo te qerf û henekê xwe pê kir û ew jî ev e ewa ku we fotoyê wê dît qadroya PKK'yê ye û li vir li Belçîka mafê serlêdana mafê penaberiyê kiriye niha bîroya PKK bînoya na APK AP'ye dê çikû aslen a PKK'yê yanî kadrekî PKK navê wê Şîlan e ew mesele Kurdî nedike û xwişka Darşîn Hozan niha li Brukselê berpirs e û ji xwe dosya ku wê heye ez ê rojekî wê dosya wê û ez ê vekim ji ber ku ez wan baş nas dikim ez malê ji nêzîk dinaz dikim ez rehmetiya diya wê nas dikim bavê wê nas dikim behsa Hozan birayê wê Darşîn nas dikim mîdya me hevdû nedîtî lê em hevdû baş nas dikin rojekî dosya Hozan jî ez ê vekim niha Hozan û nemijara me yî Hozan xelî nemijara me yî heval Qemer nemijara me yî mijara me heval çarşem û pênşem e Mizgîn Ehmed ku li roja ji astê xwe ji Efrînê ye kadra rêxistinê ye ji kadroyên yanî di Emrê Ilham Ehmed wan wê Rohlat û Ilham Ehmed ev kadroyên Efrînê ku di salên nodî tevlî PKK bûne niha li vê derê ye li Belçîka ev kesên ku li Belçîka jî dema tên mafên penaberiyê didin berê bi vî rengî bûn hinek jê dihatin digotin ku em ji PKK qut bûne û PKK li me digere û PKK me bikuje ji bo ku mafê penaberiyê bistînin bi vî rengî xwe didan diyar kirin bi rengê ku rêkberin opozîsyonin kadroyên rêxistinên ji PKK qut bûne niha PKK li wan digere jiyana wan di xeteriyê de ye lewma hatine Belçîka yan jî Almanya yan jî Swêd yan jî bi vî rengî mafê penaberiyê werdigirtin bin van behaneya hanê dibin vê çîroka sexta derewa hanê xapandinê xwe yanî bi dewletên Ewropa dikirin piştî ku mafê penaberiyê pasporta xwe distendin kimlîka xwe nasnameya xwe distendin û dîsa vedigeriyan di nava PKK de evana ji wan heye ku yanî dewletên Ewropa derbas dike yanî ev mesela hanê lê nanerin yanî Belçîka dizane Ebdselam Mustefa bi derewa hat vê derê çîroka Ebdselam Mustefa Belçîka dizane Ebdselam hevalê Beşîr
ev hemû kesên li vê derê welatên Ewropa Almanya dizane zû hat kobanî çîroka wî derew e. Ev kesên ku hatin vê derê kî jî hûn dixwazin ne Fuad Emerê ku li Holanda mavê penaberiyê dizane da hemû rewşekî wilo ji wan heyî ku wilo pir biaqilin pir zîrek in dikarin welatên Ewropa û istixbaratên Ewropa bixapînin van derew merewê. Yani ev arşem û çarşem û pênşem û yekî ji vî rengê haneyî yani. Xwe li ser qaşo ji Efrînê hatiye û Efrîn dibin dagirkeriya dewleta Tirk de yî û Efrîn dibin çeteyên dewleta Tirk de yî niha hevalên wê qesede û mezede ew çeteyên dewleta Tirk niha entegre bûne. Hevala wê heval ronahî İlham Ehmed çûye entegre bibe li Cemcolanî û berpirsê entegrebûyînê jî me behs kir Nuh Yilmaz dibe ku mervatî jî di navbera Mizgîn Ehmed û İlham Ehmed hebe ev tiştî heye yanî ji ber ku xwişkekî İlham Ehmed di nava PKK de yê heval Hêzil heta niha di nava PKK de yê dibe ku yanî ji ber ku min bi xwe Hêzil nedîtiye heval Hêzil lê ez dizanim yanî di nava PKK de ev tişt heye. Xwişka İlham Ehmed di nav de yê ka ev hevala çarşem û pênşem Hêzil bine Hêzil ev mijarekî din e ew Mizgîn Ehmed û ev İlham Ehmed û qediya çû. Ev hevala çarşem niha li vê derê yeka dogmatîk serhişk qalibçî û wî mantiqê hane yanî ew mantiqê yanî kopyayekî ji biniyat e. Biniyat hûn çawa dibînin mejiyî wî wilo fiqrî wî û dilqî wî bes hûn dilê neaxive tê bêje kabê çi qerasê zilam e lê dema diaxive mero bi ebrî dikufir yanî. Ev ji kesayetiyên kadroyên dogmatîkê ku niha li vê derê dixebit û yanî hin enformasyonên din jî wê li ser wê ji mir werin di demên pêş de niha di nava rêveberiya PYD li Ewropa cih digire berê li Qamiş bû berê li Rojava bû hewl dide ew jî bibe xwedî rolekî vê derê de rolekî li pêş yanî di hundirê rêxistina PYD û rêxistina PKK ya Ewropa de hevldanê xwe dike bi ser bikeve bi ser nekeve kesên wek wê nanê wan di nava PKK de heye yanî kesên wilo ku eqlê xwe difiroşin rêxistinê û dibin koreyên rêxistinê û rêxistin ji wan re çi bêje ço ço hoş hoş bisekin bisekin rab rab rûnê rûnê bimre bijî li gorî rêxistinê diçin kesayetiyên bi vî rengî dogmatîk ew nanê wan di nava rêxistina xapoçî de heye. في بعض الأحيان عندما نتباحث هذه الأمور مع الأصدقاء وكذا البعض يؤنب أو يشتكي من هذه الأمور ويقول لماذا لم يتم تشكيل دولة كردية يا ليتنا كانت لدينا دولة لكن أنا أعتقد أنه بالعكس أفضل شيء يمكن أن نقول بأنه حصل كأمر جيد للكرد هو أن عدم تشكل الدولة القومية ضمن الكرد ساهم في حفاظ الكرد على الروح الديمقراطية وروح المجتمعية. جبو برادرین مین باکوری کردستانی کو نزانن اوی غیره هانه چیز زلق کری یعنی از اجور ورگرینم نامرو که آغافتن اوی چید بیجه حوالدار خلیل مراد قرائیلان روژاوای کردستانی روژاوا جی چو دبیجه gelek kes dibêjin rexne dikin çima em nebûn xwedî dewlet û Kurdistan çê nebû û yanî çima Kurdistan çê bibe ji qencî û başiyên nebûna Kurdistanê ku dewletekî Kurda tune bi Kurd wê
هەلوەستا خۆ هەست و بیر و بۆچوونên دەموکراتیک پاراستن بڤی رەنگی دخوازە تونەبوونا دەولەتا نەتەویە کوردا خۆشک بکە بەهانەیە ژێر ببینە و çawa wilo li heftîne ev mentiqê şirovekirina û tişta ku wilo berova jî ku yek bi rehetî dikare jêr bêje tir li ku das li ku eynî mentiqê Xapoyê ku dikare ji te re tişta li bingû hevdûxe Xapo li notî yekê li kampa Libnanê kampa Bîqaê çi digot gerek em ji herikandina xwînê netirsin gerek em ji sekinandina xwînê bitirsin yanî ji ber wenda bûn û şehadetî pir çêdibû kuştin pir çêdibû îja Xapo vê bihaneyê ji vê mesela hanê re dixwest mirinê û Kurda şêrîn bike ku herikandina xwînê ji bo dara azadiyê yê ji bo Kurdistaneke serbixwe û azad e lê sekinandina xwînê tê wateya mirinê tê wateya wekî ku celta yanî yekî re çêdibe xwînane wî sekine qelb qerêsî pir çêdibe dimire Xapo bi vî rengî teşwîqa herikandina xwînê û kuştina insana dikir wê çaxê di salên nûdî di çawa te tişta bi xelkê şêrîn bike kuştin û mirin û wendakirin û şehîdbûn û bi xelkê bi gelê Kurd bide şêrînkirin ku wek tiştekî baş wekî qezencekî dara azadiyê jî çû Kurdistan jî çû ana ja ev xwîna tê rijandin niha Xapo li şerî wî sereke ji Tirka bêtir li dijî Kurdistana serbixwe û azad e yanî ev şiroveyên tirovir û çeloxarî û ku Apo berê dikir niha betilê film Aldar Xelîl ew jî wilo şirove dike û dibêje baş gelekî baş bû ku dewleta Kurdistanê tuneyê dewleta serbixweya Kurda tuneyê ji ber ku eger hebana wê Kurd gelekî dîktator bana hestê xwe yê demokratîk bîr û boçûnê xwe yê demokratîk parastin ji ber ku Kurdistan tune kes tune jêr bêje hey sir serî hey xwelî sir baş e te ew distê xwe ew distê te yê çûyî te ji bo çi te wenda kir eger em ê bêjin te wenda kir nediriya dewleta netewî û serxwebûn û azadiya Kurdistanê dibû hey xwelî ser hey ser ker baş e yanî dewleta Kurdî tune bû dêmekî gerek Apo gelekî demokrat bana baş e Apo çima Çetin Güngör kuşt çima Celal Aydin kuşt çima Anwer Ata kuşt çima Mihemed Caved Şener kuşt çima emr û telîmatên bi hezara keç û xortên Kurda da û kuşt çima Apo ne demokrat bû bi rêkberê xwe bi rexnegerê xwe bi êk û ji wî qut bûne çima win ne tevgerekî demokratîk in çima tehemûla we ji rexnêrê tuneyê eger tunebûna Kurdistanê heqwasa we kiriye kesayetiyên demokrat û tevgerekî demokrat kes tune wilo yanî ji wilo amûdkî nêzîkî wî bibe û hedî wî jê rideyne û qedir û qîmetî wî bidinazkirin bê çi Xapoçîkî telomeloyî yani bê çi Xapoçîkî xwaromaroyî bizanê tişta li hev jî bîne ev mînake ji kesên ji qadroyên Rojavayî ku çarenûsa me a Rojavayê Kurdistanê çarenûsa 2 milyon 3 milyon Kurdên Sûriyeyê Rojavayê Kurdistanê ketibû destê vî biraderê hanê evî qera sê zilama ku ew çeqmaq û tizbiya Cemîl Bayîk e û çend kes niha xulam û zilamê wî çêbûne û bîroya propaganda û ciwana û miwana ew li ser sosyal medya dişixulin kêzik û kurmik û pilo
وقازي مازي ويهنا نهال سر سوشيال ميديا دشغلن ميشو بيشي ويهنا اي آلدار خلان بوز لامي وي چيبونه گجكي وي جي چيبيه آلدار قليل داخل مكي وي كچي كاشي چيبيه ما شاء الله خدير محمد صلوات برجاوي بليدينه لايبي بطلي زلاما آلدار خليل تيجمر في مثلا هاني بيفي شيوازي دنرخينه قالي كل شي قرك غرفو حنكي خو بوي وبسروكي وي نونوي سروكي وي نتوي ونووي وتوتوي غرفو حنكي خو تير بكن تماشافانين هيجا دوستو هوالين خوش شويست نا هر کس ناز دكي اصل وفصل كي يجي كي جان مالبات يجي كي جان عشيري يجي كي جان دەڤێرێیە ئەس دەزانم یعنی ئەس دەکارم نەها بژمێرم حتا باوێ خۆی پێنجا شەشە ئەس دەکارم یعنی ئاپێ me یان jî metکێ me ji min meztir ê ku ji min hemir meztir ew hîna bêtir ew dikarin bişmêrin diya me hîna bêtir dikarim bişmêr belkî bige ji hefta û heşta û niha ev tişt heye her kes cihê xwe devera xwe koka xwe eşîra xwe malbata xwe naz dike ev xapo û malbata xapo berî çend roj min pirs kir min got ka gelo apî wî kîne zariyê apî wî kîne metkî wî kîne zariyê metkî wî kîne xalî wî me naz kir ku eslê wê esl û feslê wê Tirk e Tirkmen e xalî wî kîne yanî ne medya Kurd a ne medya Tirk a kesek li ser vê mesela hanê neşewiliye ne kolayê ev mesele girîng e niha dema ku Colanî hat ser meselê hat derket wekî berpirsekî hemû kes pirsî kola çi li bavê wî li kur bû kalkî wî li kur bû gelo rast in ne rast e xwe kirin ehlil beyt xwe kirin Qureyş bavê Colanî xwe kir Qureyş bes xelk dizanîbû ku derew e û kolan û derewê wan derxist niha jî dikarim bi rehetî bêjim ez bi rehetî dikarim bêjim û ê ki vê nerîna hanê vala derxe derew derxe gerek belgeya bîne ê niha belgeyê me heye Apo Ocalan Abdallah Ocalan ne Kurd e bi rehetî ez dikarim ji we re bêjim ne Kurd e ê çi ye Tirk e na Ereb in na Ermen e Çerkez e Laz in na Qereçiyê gewendeyê Qirbat e Mirtiv e na ez nizanim çi ye ez nizanim ji ber ne tenê ez birayê Apo malbata Apo bi şêweyekî zelal û bi belge û ewle û objektif alîkarî nakin ku em naz bikin ew çi ne esl û feslê wan çi ye ji xwe re temaşe bikin em ê piştre vegerin Yani em dizanin ku evna ji aliyê Sûriye hatin. Bi bapîrê min re dimiyan aliyê Dêrê. Carna ku me bi kesê din me bi Ereb re danûstan din me dikir me digot xalanê me Ereb in. Carna me bi Aşûrî re dikir me digot ihtimal hebe ku xalanê me Aşûrî bin. Xêr e yani paşna wî bapîrê me digotin aliyê Dêr. Ji bo me em dizanin ku dapîra me jî digotin gundê me cîran Erehe bi Tirkî nadivin Orta Yol navê xwe hewa bû yani bi Tirkî danûstandinê wan hebûn digotin Tirk e layekî xwe Ereb layê xwe muhtemelen Aşûrî û Tirk yani di aliyê xalan de têkilheviya kê ye aliyê bav xalis muxlis ji çiyayê Qereş daxê hatine 200 sal berî vê em dikanin bêjin ji eşîreta millanin û lê qetî hatine
عرفا دناو عشیرتا بازی کی دا ای برازی دا جهل گرتنه و بونه آیدا وی عشیرتیه ام دبیجن آلی بابو باپیرا کرد آلی دایی که دا کرد ترک آشوری عرب تکلویه که يعني الناس اللي يسد تركيا yani belki aliye ki katı gibi. بلكي على يقوم بس Ha ben. ما مصير رقابة دينافر اف لاوي عويش عثمان اوجلان براي ابو ما بري حفتي در باسوي لمحمد اوجلان قهدار كرمل عثمان اف اخفتنا هاني كفنا هنا صاغو بري بكورونا بمره اف عثمان اوجلان جي دناوا PKK'di دست آویتی گلک کچیگا گلک تخریبات کریه گلک ضرر و زیان کریه و گلک کشتنه کریه دناوا PKK'di اندام کمیتا ناوندی بو اندام کنسیا سروکاتیا PKK بو گلک تشت بو آپو بود هندره PKK'di آپوگ لدروا هبو آپوگ لهندرده هبو عثمان اوجلا او دبیجه باوی ما نزانم ji Sûriyê hatine piştî wê nizanim ji Qereçdaxê hatine berî di 100 salî hatinin di nava eşîra Beraz dimane û di nav de heliyane behsa sala dike bê ku ti belge ti bingehekî wilo zelal ji bo înformasyonekî wilo bi ewle be jêder be tune eger Osman Ocalan asl û feslê bavê xwe nizanibe berî di 100 salî ji Qereçdaxê hatine ji ber çi hatine kî bûn çi bûn nexuyaye o tişkî ji axaftina wî we fêm kir asl û feslê wî çi ye diya wî dibe wela em nizanin Tirk e em nizanin Asûrî ye em nizanin ew jî bi şik û bi gumanê lê înformasyonên ku kadroyê PKK kevin nas dikin ku Ewêş berî ku Ömer Ocalan bavê Apo re bizewije bi mêrekî din re zewicî bû Ewêş li gund navê wê Ewêşa dîn bû medya Tirk jî pê re rêportaj kiribû û li dijî Abdallah Ocalan da xuyanî dabû di 85 di 86 de fotoyê wê axaftinê Ewêş wê çaxê li ser sosyal medya hûn dikarin peyda bikin peyda dibe baş e ev malbat bê asl û fasl yanî Qereçî bijî ez qebûl dikim sersera serçava ez qebûl dikim besbere bêjin yanî niha Qereçî jî heşîrin malbatin naskirîne evana mere em naz nakin em naz nakin Apo yani tu mere li şiklê Apo dinere li fiqrî wî li halî wî û li îşî wî dinere mere dibêjî ev çi ye yani şiklî wî jî wekî ê mirtiva yîne ê ku yani belkî mirtibê derdora Qereçdaxê bin ez nizanim bes sedîset ne Kurdin ha ji ber ku eger Kurd bana em ê ew bi rehetî û bi serbest û eşkere û dîrekt ew ê Osman Ocalan bigotina em Kurdin ava bavê me û koka me di 100 salî çi di 100 salî çi di 100 salî ne înformasyonê dibêjim berî di 100 salî nizanim çi ez dizanim kalkê min niha ez dizanim kalkê me rehmetiyê Selîmê Barinî Selîmê Salikî kalkê me kengî ji Bakurê Kurdistanê hatî Rojava û ji ber çi ez naz dikim û ez çûm gund û ez çûm ber mala bavê wî ew mala ku kalê min tê diçêbî li gundê Barin ez dizanim bes kesek niha dizane ka kalkê Ocalan dibe wela kalkê min navî wî nizanim çi gotî Dêrî belkî eslê me Siryanî be ji ber gotina Dêr tê de ya nizam Dêrikî ya nizam çi nizane ew aslê xwe nizane kesek divî dinyayê de heye eslê xwe nizane
تني خاپو و مالباتا خاپو با اصلی خو نزانن و لسر گلی کرد هاتن فرض کرن وکی سروکی نتوی و سروکی نونوی و خلق دچن خلیا مالا خاپو سری خدا دکن و کانال تیوی دچن جمر ل ماشاءالله دکاک ماشاءالله اشخاص يا محمد صلوات دچن جمر به محمد اوجلان ريبورتاجات بري سروكي بككي براي عبد الله اوجلان محمد اوجلان كستنا رابه بكوله كوكاوي مالباطا هاني درخه اگر كوكاوي هبه ليفر استيم داوياوي خلقي حتى خلقك يدن مجارين دن ناواخير وخشيه ده بمينه